Niha tu kanê li ser dînî xwe ji min re denkê û tu karê rêk û pêknê dînî xwe ji min re heval dê. Lê ez ne mecbûr im jî bi dînî te behwar bikim. Dûv re heval min dimîne, li biryarê min dimîne ku ez rêk û pêknê te qebîl bikim an dînî te qebîl bikim an na. Ji ber ku heva biryarek girêdayî bi kesayetiya min, girêdayî bi rihî min, girêdayî bi jiyanê min û dawiyê ez berpirsyarê wê biryarê me. Ma hemî dîn dibêjin her yek ji me wê bi tenê xwe li ber kursiyê Xwedê bisekine û hesê bide. Îcar yê ku hesêbekê bide ez im e, ne tu ye. Erê, ji ber vê yekê tu kanê li ser dînî xwe ji min re denkê. Tu kanê rêk û pêknê dînî xwe ji min re heval dê. Lê tu nikanê min îcbar bikî ku ille me ez bi dînî te û bi rêk û pêknê te behwar bikim. Heva dîn e. Heva tiştekî girêdayî bi kesiyatiyê min. Erê.